Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyana Radyoya Dengê Gel dem baş îro 31 Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêjamê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Zübeyde Zümrüt Heta pergala Îmraliyê neyê rakirin wê tekoşîn bidome. Hevberdevka KCDK'ê Zubeyde Zumrut derbarê xebatên li Ewropayê de axivî. Zumrut destnîşan kir ku Kurdên li Ewropayê jiyaneke Kurdistanî ava kirine û got, Divê Kurdên li Ewropa gelên cuda jî tevlî têkoşîna xwe bikin. Piştgiriya xelatkirên Nobelê, akademîsyen, rojnamevan, hiqûqnas û nivîskarên cîhanê kelecanek mezin afirandin. Lê belê Ne bes e, divê li Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat û li her aliyê cîhanê çalakî werin lidarxistin û daxwaza azadiya serokatiyê bê kirin. Zubeyde Zumrut bal kişand ser peyama Rêber Abdullah Ocalan ya ji Kurdên Ewropayê re şandiye û wiha got, Ev peyam ji bo gelê diyasporayê gelekî girîng e û divê baş were fêmkirin û bikeve pratîkê. Bi însiyatîfa Rêbertiya me pêvajoya aştî û çareseriyê hate destpêkirin. Salek derbas bûye lê hîna jî tecrîd dewam dike. Divê em kampanyaya xwe, çalakiyên xwe mezin û fireh bikin. Ji bo vê jî di heştê mijdarê de li Kölnê ji bo azadiya Abdullah Ocalan û çareseriya demokratîk meş û mîtîng heye. Divê Kurdên li Ewropayê ji heft salî heta heftê salî li Kölnê kom bibin û em ê hev re daxwaza azadiya Rêber Apo bikin. Li Ewropayê seferberiya ji bo beşdariya meş û mîtînga heştê mijdarê dewam dike. Li gelek welatan cîwan şev û roj di nava tevgerê de ne. Li paytexta Almanya Berlînê kombûna cîwanan a Şehîd Kawa Çekdar a amadekariyên xwe bi ruhê seferberiyê didomîne. Cîwanan ji bo tevlêbûna xurda meşê bi rojan in li kolanan xebatê dikin. Ciwan li seranserê bajar danezan belav kirin û banga tevlibûna tevlibûnê li gel kirin. Yekitiya Jinên Kurd a Swîsreyê YJKS jî ji bo meşa Kölnê xebatên xwe didomîne. Endamên YJKS li Navenda Civaka Kurd a Araûyê li hev civiyan û ev bang kirin. Ji bo meşa Kolnê me qat bi qat li Swîsre me bi gelemperî me otopoz girtine. Em dixwazin tevahiyê gelê me nîl Îswîçre pêşengtiya jinê de em dibêjin heştê mehê Werin em hemil Kölnê kom bibin. Em heme bi hev re dengê xwe bilind bikin. Em bêjin azadiya Rêber Apo fîzîkî û azadiya tevahiyê gelê Kurdistanê û tevahiyê dost û hevalên me em dibêjin heştê mehê werin em li Kölnê bin. Divê ji bo serkeftina pêvajoyê dewlet gavan bavêje. Parlamentera dem Partî Bêrîtan Guneş Altin derbarê gava dîrokî ya hatiye avêtin de axivî û got, Gavek dîrokî hat avêtin. Tevgera Azadî û Birêz Ocalan ji bo aştiyê gavên pir girîng avêtin. Ji ber vê jî ji vir û şûnde ji bo aştiyê divê gav bêyî şert û merc bên avêtin. Divê dewlet jî ji bo demokratîkbûyînê gavan bavêje û di vî alî de civak bê kanalîzekirin. Rojek krîtîk, gavên krîtîk, gavên ku bandor li dîroka cîhanê dikin tên avêtin. Li hemberî vê divê rayedarên dewletê ji bo serkeftina pêvajoyê gavan bavêjin, niyeta xwe nîşan bidin. Demokratîkbûyîn ji bo Komara Tirkiyê ferz e. Ji bilî demokratîkbûyîna Tirkiyê rêbazek din tune ye. Bêrîtan Guneş Altin wiha dawî lê anî, Divê ev pêvajo bi şert û merc neyê Bi şert û mercan neyê meşandin û di zemîneke hevpar de çareseriya siyasî û hiqûqî esas bê girtin. Endamên Komîsyona Meclîsê diçin Îrlanda. Li gorî nûçeya Ajansa Mezopotamyayê, Enstîtuya Pêşketina Demokratîk a navenda wê li Îngilîstanê ye, Komîsyona Demokrasî û Xwişk û Biratî vexwend paytexta Îrlanda Dublînê. Endamên komîsyonê wê ezmûna Îraya ku mafê gelê Îrlandayê diparast, demeke dirêj tekoşîna şerê çekdarî meşand û piştre dest bi pêvajoya siyasî kirin lêkolîn bike. Di nava koma biçe Îrlandayê de ji endamên komîsyonê Serokwekîla Koma dem Partî Gulîstan Kiliç Koçyît û Celal Firat, ji AKP'ê Abdurrahman Babacan, ji CHP'ê Sezgîn Tanrikulu û Oğuz Kaan Salicî û Koma Riya Nû Mehmet Emîn Ekmen, Mustafa Bîlîcî û Bülent Kaya wê cîh bigirin. Derbarê mijarê de Serokatiya Meclîsa Tirkiyê ser hesabê xwe yê medya civakî daxuyanî da. Da zanîn ku ev serdan têkiliya xwe bi xebatên fermî yên komîsyonê re tune ye û bi tevahî li ser vexwendina saziyeke civaka sivîl û temamî bi însiyatîfa şexsî ya hin parlamenterên endamên komîsyonê hatiye plankirin. Artêşa Komargera Îrlandayê îra di sala 1919 an de ji bo Îrlandaya Bakur ji Keyatiya Yekgirtî veqetîne û bi Îrlandayê re bike yek dest bi tekoşîna çekdarî kir. Îra di salên nodî de bi Brîtanyayê re dest bi pêvajoya aştiyê kir. Sala 1998 an peymana aştiyê ya bi navê Good Friday Agreement li Îrlandaya Bakur hat îmzekirin. Ji sala 1998 an heta sala 2005 an Îra di asta sembolîk û tehdîtkirinê de çalakiyên piçûk ên çekdarî pêk anî. Lê belê di tebaxa 2005 an de Îra tevahî çekên xwe radest kir û tekoşîna çekdarî bi tevahî bi dawî kir. Piştre jî entegreyî pêvajoya siyasî bû. Baskê siyasî yê Îrayê Sinn Féin di parlamentoyê de di nava siyasetê de bi awayekî aktîf cih digre. Çeteyên dewleta Tirk ji bo desteserkirinê dikanan mor dikin. Niştecihên Efrînê ya dagirkirî ragandin ku nivîsgeha Rêveberiya Aborî ya girêdayî çeteyên dewleta Tirk a dagirker dikanên pîşesaziyê kilît dikin û bi mora sor jî mor dikin. Niştecihan got ku got ku ev kiryar amadekariya ji bo desteserkirina ser dikanan e. Xwediyên dikanan jî li dijî vê kiryarê li ber nivîsgeha Rêveberiya Aborî çalakî kirin. Çalakvanan wiha got, Ev biryar beşek ji siyasetên destanîna ser milkên şêniyan û koçberkirina wan e. Em vê kiryarê bi tundî bi tu awayî qebûl nakin. Ev sûc sûca ne yê yekemîn e. Çeteyên dewleta Tirk a dagirker bi zorê pereyan ji welatiyan distînin, mal û milkê wan û çandiniya wan desteser dikin. Ev sûc di serdema dizîna berhemên çandiniyê bi taybetî dizîna zeytûnan de hatiye kirin. Çeteyan li bajarê Bilbilê û gundên wê zeytûnan zeytûnên zêdetirî 900 daran dizîn. Şêniyên Efrînê banga lezgîn li aliyê navneteweyî û rêxistinên hiqûqî kir ku van binpêkirinan bidin rawestandin. Rêveberiya qeyûm du mehin riya sed metreyî temam nekiriye. Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê ya ku ji aliyê qeyûm ve tê birêvebirin, tevî kabloyên av û înternetê yên zirar dîtine jî çêkirina riyê ji bo şebekeyên zirar ji bo şebekeyên zirar dîtine didomîne. Xebata ku di nav qadeke sed metreyî de dest pê kir du meh in neqediyaye. Sînan Arda ku derenceyên dikanan wî ji ber xebata navborî hilweşiyane û rewşa riyan du meh in bandoreke neyînî li ser karsaziya wî kiriye got, Ji min re gotin ku ew ê derenceyeke piçûk ji bo dikanê çêbikin lê hîn jî çênekirine. Em debara xwe de ser medyaya sanal re dikin ji ber ku wan înterneta me qut kiriye firotina me rawestiyaye. Karê me rawestiyaye û em nikarin qezenç bikin. Wisa bidome ez ê dikana xwe bigirim. Dikandar Kerîm Yilmaz bertekê nîşana nîşanî çêkirina rê da ku ji du mehan zêdetir e nayê çêkirin û got, Qeyûm berpirsa van hemûyan e. Her gava projeyek hebe ku ew difikirin ku ji bo Kurdan baş be, ew tavilê tiştekî dibînin û wê asteng dikin. Yên ku niha li pey qeyûm in bi qasî qeyûm zalim in. Ji bo berjewendiya gel tu xizmetek pêşkêş nekiriye. Bahoza Melîsa ya li Karîbê 50 kesan jiyana xwe ji dest da. Karîb li hemberî bahoza Melîsa ya ji destpêka hefteyê heya niha berdewam dike li ber xwe dide. Li Haîtî û Jamaîkayê herî kêm 50 welatiyan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan kes jî windane. Xanî hilweşiyan, tax di bin avê de mane û kanalên ragihandinê qut bûne. Li gorî Navenda Bahozê ya Neteweyî ya Amerîka, NHC, bandora bahozê ya li ser Atlantîka Bakur dibe kêm dibe lê belê li Kuba, Haîtî, Jamaîka û Komara Domînîkê rîska lehiyê zêde ye. Hikûmeta Jamaîkayê da zanîn ku Herî kêm 19 welatiyan wê jiyana xwe ji dest dan û heta hate ragihandin ku binesaziya welêt zirareke mezin dîtiye. Li Haîtiyê jî ji ber barîna zêde 30 kesî jiyana xwe ji dest dane û 20 kes jî winda bûne. Li Kubayê jî zêdetirî 735,000 welatî hatine veguhestin û pirraniya torên ragihandinê û hatûçûyînê qut bûne. Civaka navneteweyî alîkariya zêde li herêmê dike. Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ji Jamaîka, Bahama, Haîtî û Komara Domînîk re ekîbên rizgarkirinê şandin. Venezuela jî Kubayê re 26,000 ton alîkariya mirovî şand. El Salvador jî Jamaîkayê re 300 erkdarên rizgariyê û 50 ton alîkarî şand. Fransa û Keyaniya Yekbûyî jî dan zanîn ku ew ê alîkariya lezgîn û piştevaniya fînansî bikin. Li gorî pisporan faktora sereke ya bandora bahozê zêde dike guherîna av û hewayê ye. Pisporan diyar kirin ku li gel germbûna rûberê okyanûsê bahozên mezin zêdetir dibin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.